Mesela Salihî û Kejê, Hindiyekî digotê Silêman Axa, ew jî axayê memleketekî bî, hekey biçûk û hekey î mezin, qurbanekî li bin destê Silêman Axayî jî hebî. Silêman Axa dibêjin wextekî ço bo xwe bi bajêrekî şibetiya bajêrê Mîsilê, heke rojekê heke duwa û heke siya dibêjin ez benî serî Silêman Axa ma heta mesilheta xwe qetand dibêjin zivirî hate qesta malê kir tête malê berê xwe ditê gundiyê tu yê hemî posîde û mirîto û me'dê wan î nexweş û hemî ber xwe ve çoy. Silêman Axa jî mirovekî mezin e, mirovekî maqûl e. Her çawa çavê wî gundiyê tu ket, zanî tiştekî miqedereke li gundî qewimtî. Gundî jî hatine dîwana Silêman Axayê, Xwedê qeweta te gotê rehme li we ew dey babê te we Xwedê şewe razî bit gelî biran. Gelî lawa gotê çi dibêjî Silêman Axa? Got çi li we qewmiye? Gotê wellahî bes cenabê te jî sax bit çi li me neqewmiye. Got nabit. Hindekî lê ketîne gotê nexêr. Tiştekî li hewe qewmiye gotê nexêr. Got nabit eniya babê xwe ki me tiştekî hey. Gotê Silêman Axa bi Xwedê duhî êvarî nijdekê havê te terş û talanê me girt safî wele tu bêjî yanî gîskek çiye nehêle. Û ser hindê jî da yê tatîne nav gundî jî heta êkî bi xwe du lewaz jî xwe dan kir bin derokê xaniyê xwe her du lewazê tu jî ji derokê xaniyê wî divekirîn û yê dibirîn û yê diçûn. Silêman Axa ma hizirêt xwe kirin û û kete yanî hizir û gomanêt xwe ya îlahî ya seyîd ya mewlan. Pa ev qurbanê hinde qederî bêxêr. Pa çawa yanî hema bila nijde sed bin bila 200 bin hatîn terş û talanê hewe girtî. Qatî du zala min nav hewe da hebîn. Hema dûv re biçin du tivenga berdinê. We şer kirbaye we heke we standî û heke we nestandibaye û êkî şewe dûv talanê re neçûy. Got wellahî ez venî bi Xwedê pêxembera em dîv re neçûn ma nê rastî çêtir e. Me çû ewa xwe nedît û derfetê xwe nedît û me zanî em neşîn jî bistînîn û talan bir û xilas kir. Silêman Axa mazirêt xwe kirin wê şevê heta spêdê got ya qenc eve ye, ez rabim, êdî ev miletê hindey bêxêr bit û hindey kêrna hatî bit ku heta xelk talanê wan ji derê xaniyê wan jî bibit û neşên yanî dîv talanê xwe re biçin pa ez ser bo wanî sax nabim. Hema ya heq ew ez vêca nebîn me navî miletî û navî urbanî de. Hema dê çim hindî yanî min navê vî miletî gulê bi dest namîn me li van memlekete. Silêman Axa rabî heker suyar û heker peya, ez benî serî tivenga xwe haker debanca xwe havête kêleka xwe û ya Allah der ket û ez benî serî kete dinyayê. Pisyar kir. Çî kesê dibînit pisyar dikit. Maqûlekî baş li kîrê heye, kîj maqûlî ji kîjkî çêtir e, kîj axayî xurt e, kîjkî zeîf e. Êkî rojekê gotê Ezîz nike tu pisyara çi dikî, ev e çi pisyara tu dikî? Got Xwedê min axayekî xurt divêt ku gelekî xurt bit. Gotê xwe tu axayê xurt divên? Got eh. Gotê lawê min heke tu axayê xurt divên û te mêrê baş divên çi et nînin île mîrê bêçarê nebin. Her reqesa mîrê bêçarê bike eşhedû bîllah mîrê bêçarê heta tu bêjî yanî medhê wana mirov neşê dibêjit yanî hind zîrekin. Tu zanin ne axa hene li dinyayê, ne dizanin ne hikmet heye, ne dizanin kesekî nîne. Yanî mîrê bêçarê serê ji dinyayê hemiyê standî, hukm hukmê mîrê bêçarê wê kesekî dî nîne. Gopa Xwedê pêxembera hema eyn rêka min mîrê bêçarê ye. Heko rojek weko du heke sê êvarekê wekî vê êvarê ez benî serî bijil derê kê koçika mîrê bêçarê bi jor ket, Selam eleyk eleykum esselam û rehmetullahî we berekat, berê xe dayê mîrê bêçarê ser textê xwe yî rûniştiye serê dîwanê ço destê mîrê bêçarê girt. Wextê destê wî girt û hat pêş û paş li cihê edebê rûnişte xwarê, mîrê bêçarê dest havête qodîka xwe cigara ki havête ber gotê lawo tu bi xêr hatî gotê xwedê xêra bide te axa. Got kuro şîvê bo evî camêrî bînin, şîv boyîna dana ber wela şîva xwe. Qahweçî belê qahwekê bo bîne qahwek boyîn. Gotê lawo gotê çi dibêjî axa? Got tu bi xêr hatî gotê xwedê xêra bide te ya mî. Got medem tu hatiye di koçka min de û tu rûnişte dîwana min de û te şîva min xwar û te qehwa min vexwar. Heçiya tu pê hatibî, tu şwêrê heta vêrê ser çavên mamê xwe hatî bi xêr û selamet hatî. Got ez xulamê te me min gelek ji te minete axa. Got bêje karnê çil te qewimiye û tu ji kî ve tê û heçiya tu pê hatî ez misteed im yanî ez bo te biqetînim. Gotê mîr wellahî bes serê te ji sax bit û serê cemaetê ji sax bit. Ji kerema Xwedê û ya te elhemdulillah çil min neqewimiye. Bes ez mirovekî rêncber im û rastî jî min nevêt ez rêncberiya hemî kesa bikim. Min divêt mirovekî maqûl bit û mirovekî ne ji hazira çêtir bit şibetiya te bit ku ez li nik rîn me xwarî ez li nik hemî kesa narîn me xwarî. Gotê lawo tu bi xêr hatî pa medem tu eve bî û tu bo rêncberiya hatibî çil te neqewimî bit tu ji wêrê heta vêrê ser çavê di mamê xwe hatî hema te çi divêt ez ê dime te. Ma li tu ev şeve mêvanê min î heta spêdê ez bo te berê xwe dime şolekî. Mîrê bêçarê axift bo dîwana xwe heta bêjin saet bî dehî şevê heker yazdehî şevê. Dîwan ve ferikî mîr jî çû mal, Silêman Axa jî navê axatî havêt. Navê wî Silêman e. Kes nabêjte axa. Ew jî nabêjte kesekê ku ez filan kes im ku navê min Silêman e. Heta spêdê mîr hate koçkê. Cemaet pêş ve rabî rûnişte xwarê ho kire, çavê wî bi Silêmanî ket. Gotê Silêman, gotê belê axa. Got lawo tu dê çi şol bû me kî, çi xulametî kî? Gotê mîr keyfa te ye. Got tu dê bo me çiye berpês? Gotê mîr bi Xwedê ya şivaniyê min şivanî nekiriye, bi Xwedê ez şivaniyê nizanim. Got tu dê çiye ber reviya dewara? Gotê mîr bi eniyeta kî me malê gavanî şivanî hema birayê tê kin min ne gavanî kiriye ne min şivanî kiriye. Got lawo tu dê şê cotekî ji me rakî? Got mîr bi eniyeta min cot jî nekiriye ez nizanim cotî bikim. Got lawo tu dê şê çî her robarekî dara bo medbexê înî? Gotê mîr bi serê te ya dara jî min dar jî nekî neneşirî. Gotê lawo pavêje tu dibêjî ez rêncberiyê digerim pa tu çito bi rêncberiyê dikî? Pa dê bo min çi kî? Pa şertê te rêncbera hemî min got ne te. Şertê te rêncbera hemî eve ne. Îja pa tu dê çi kî? Gotê mîr ez ne yê van xulametiya van tişta dikim. Ez yê hindê me ez xulametiya yekî şibetiya te dikim. Kîst û qelînê te hilgirim. Tivenga te yanî gel te bigerim. Tu biçiye dîwanekê, biçiye koşkekê, biçiye nik memûrekî, biçiye nik mezinekî ez li gel te bim. Kîst û qelînê te hilgirim ez xulametiya vêrê dikim ez ne yê berpazî û berdewaran im. Got lawo dîsa ne keç û jê neçûye. Hema tu dîsa bi xêr hatî, hema tu çi dixwazî min ew da te. Hema tu xulamê kîsko qelînê min be û li gel min be bo mihafize û ev çi meerdekî tu li gel min bî. Walla baş e. Gotî ez benî aha bo vê ehlen we sehlen. Silêman Axa rûnişte nik mîrê bêçarê. Bêjin sal heta zivirî salê bî xulamê mîrê bêçarê rûnişte di koşka mîrê bêçarê de û ez benî serî mîrê bêçarê enwa û eşkalê di xulama yê tey. Yê di diziya cuda ne. Yê di talana cuda ne. Yê di mêrkuştinê cuda ne. Yê di xulamiyê û şivaniyê û gavaniyê û dara û aşî û karwanî cuda ne. Serokê xulama yê nijdê di mezin û yê qal û qîlê di giran êvarekê tikbîra xwe kir gel cemaeta xwe got hûn dê muwafeqeta min kin em pêk ve biçîne nik mîrê bêçarê Em bi xwe daxwaza Silêmanî bikîn, Silêmanî vê neqilê bite gel me, bête vê seferê ew jî li gel me bêt. Ez berê xwe dime Silêmanî. Silêman mirovekî yanî şikilê wî şikilê mêran e û axiftinê tu yê di zelaman in û rûniştin û rabîna wî ya mêran e. Ez dibînim li Silêmanî ku mêraniyan li Silêmanî heye. Xulama gotê wellahî panê tu serokê me hemiyanî em neşên bê emriya te bikîn. Bes vêca kane ew cusûr ku heta em pûrîn em vê daxwazê ji mîrê bêçarê bikîn û em bêjînî bo Silêmanî. Got ez ê bêjimê. Xula pêk vera min çûne dîwana mîrê bêçarê koçkê der riştine xwarê. Gotê gelî xulama hîm xêr hatin gotê xwedê xêra te te axa. Herişkê cigarek dayê qehwe boyna qehwe vexwar. Got hewe xilmeteka hey gelî lawa gotê ez binî erê bi xwedê me xilmeteka hey Belê vê tu qedirê me bigirî. Gotî ehle we sehle. Got me daxwaza Silêmaniyan nik te hey tu vê neqilê em dê derkevîn Çîn, me divê tu Silêmanî bidîye li gel me bête li gel me li vê seferê. Gotê gelî lawa cepa yêqîn bikin ez bi serê Salihî kime. Hewe bes daxwaza Silêmanî nekirbaye çî tiştê hûn pê hatbane min nedigote we ne. Bes daxwaza Silêmanî hindî hind Silêman mirovekî şerîf e. û mirovekî maqûl e û mirovekî camêr e. Ez tehdayê Silêmanî nakim, ez Silêmanî li gel we bi tehda nahinêrim. Feqet heke Silêman dilê xwe bitê bêjit ez ê li gel çim. Dîsa min izna wî da bira li gel hewe bim. Îna xulam ramî çûne nik Silêmanî gote Silêmanî babo hal hewalê me eve ya Xwedê wekîl e. Hema bo muhbet û bo hevalînî bo keyfxweşî me divê di vê nexlê tu li gel me bî. Silêmanî jî eynen panê mirovê maqûl herî yanî xwe nas kir. Gotê gelî lawa ceb Xwedê pa ez bêjime we ez naê ya xelet e. Bes panê min mezinekê hey min pisyara xwe pî nekiriye. Ez ê bêjime Mîrê bêçarê eger gote min here wellahî ez diêm. Heke gote min neçe pa hûn çi gazindê ji min nekin wellahî ez neşêm pê. Gotê ez benî me uzra te ya xwastî ku mîrê bêçarê ku tu li gel biçî, li gel me bê. Ê gotê medem gotiye bêt ehlen ve sehlen bêje li gel xulama derket ez benî serî wê neqilê ço seferê. Heger talanekî nay, heger yanî Ez benî serî cerdek kirî, ka çi sefera kirî? Hatine ve, çûne dîwana mîrê bêçarê, gotê Xwedê qeweta we bide, tu gotê rehmet te û deyî babê te Xwedê ji te re bide. Got berî hemî ez pisyara Silêmanî ji we dikim. Ka ca Silêmanî çawa bî bo mêraniya xwe û bo hevalîniyê çi aqilê we jê dibirit? Pêk ve, xulama û bi serokê xwe ve got, Eşhedû bîllah ez benî bo Silêmanî, çi nayê te gotinê. Yanî mêr piştî Silêmanî li heram bin, wellahî camêrê tu wekî Silêmanî, mêrê tu wekî Silêmanî ez bawer nakim yanî di vê minteqê de, di vê mehiyetê de hebin. Em nînin. Îna gotê, Wellahî panê ez çi bêjime we, aqilê min xwe jî gelek Silêmanî dibir. Çend midehekî dî pê çû. Gotê Silêman, gotê çi dibêjî mîr? Got lawo, min tesefurata mala xwe ji hemî kire destê te de. Min şole çi nîne. Tu bikirî, tu firoşî, tu bînî, tu bibî, tu çi bikî tesefurata malê min kire destê te de. Gotê min ji te minet ez bî. Bi xwe minet jê girt. Terfîq bî. Midehekî dî pê çû. Gotê Silêman, gotê lebê. Gotê Silêman, min tesefurata gundêt xwe yê aviyêt xwe û yê milkê xwe û yê gundêt xwe jî min hemî kire destê te de. Tu şîn bikî û tu tovî bidiyê û tu gav bidiyê min şola çi nîne? Ez xudanê xwe û hin di kîsk û qilnên xwe me xudanê koçkê me wekî dî tesefurat li destê te de. Gotê min ji te minete ez berî. Ma dê salek, dê du sal pê çûne pî halê pî Eşî Silêman Axa ma nav koçka mîrê bêçarê da rojekê cimaetê pêk ve yanî xulamê mîrê bêçarê hemiya tifaqa xwe kir got ev şeve em hemî pêk ve bi tifaqî dê çîne koçkê em dê daxwazekê ji mîrê bêçarê kîn. Xulama hemiya reyêt xwe dane ez benî serî xulamê yanî serokê xulama got babo me hemiya reyêt xwe dane te tu li gel mîrê bêçarê baxivî bi çê nabit mirovekî mezin em hemî li gel pêk ve baxivîn hema tu dê li gel axivî. Çûne dîwana mîrê bêçarê de rûniştine xwarê selam eleyk eleykumesselam cigare dîsa danê qehwe boyîna qehwe xwe ve xwar gotê gelî lawa we xêr bit we xilmetek heye gotê belê mîr me xilmeteka hey Me divêt yanî em daxwazekê ji te bikîn û tu qedrê me bigirî û tu dilê me nehêlî. Gotê ya ehlen we sehlen. Gotê mîr, gotê çi dibêjî? Got Silêman, ne hewce ye em bo te bêjîn mesela Silêmanî, Silêman mêrekî baş e. Û Silêman keyfa me hemiya gelekî bi Silêman tê. Û em ê berê xwe dîne Silêmanî, Silêman bi roj bi roj çêtir bi kêr û ca te hatiş me hemiya wel em mirovê te ne. Feqet ya Silêmanî çêtir bi kêr te hat, bi kêr me hemiya hat bo koçka te û bo mala te û bo şolê te. Got eşhedû bîllah. Got ez benî me emam tirsîn Silêman rojekê êk dilê wî pêlit an dilê wî mînit hema careka dî lêb did me pêlit û bişte memleketê xwe heker gotî ev muhebet e û ev havalî niye hema yanî pîj bibe. Got ew jî wey. Mîrê bêçarê gotê heqîqeten wesa ne heker hîn bêjin. Vêca Tikbîr, got Tikbîr me divê tu bo Silêmanî berê xwe bidiye jinkekê, tu jinkekê bo Silêmanî bînî, da serê wî bête girê danê û da rûn te xwarê bi çi rexa ve neçe. Mîrê bêçarê gotê gelî lawa, bi Xwedê ki me ewa hûn dizanin, ev eş mêje min e kiriye dilê xwe ev xeber e. Bes min divêt ez ê berê xwe dimê ku ez jinkekê bo Silêmanî bibînim ku ji bina mala me bit, Ne ku yanî çi jinkêt xirab kevne yanî ewa Silêmanî ku sibay eziyek bigete Silêmanî nexweşiyek bo Silêmanî çê bibit. Min Silêman gelekê divê. Heqê wî ye. Belê înşellah ji evro ke heta du sê rojê dî ez dê bo Silêmanî berê xwe dime jinkekê dê bo Silêmanî jinkekê peyda kim. Bêjit çend midehek pê çû. Mîrê bêçarê êvarekê gazî kire Silêmanî, jinkekê ji bina mala xwe ji ûcaxa xwe li Silêmanî mar kir. Wextê jinkek lê mar kir, dawata Silêmanî mîrê bêçarê li mala xwe dana û dawata wî kir, ez benî serî heta dawata wî xilas bî, înad bêjin mîrê bêçarê gote Silêmanî gotê Silêman gotê belê. Gotê lawo, ew qesra he min da te bi milkînî ew bo te. Filan çem min da te ew bo zerzewatê te. Hinde pas bo dewê te min dane te. Hêsirek bo şolê te min bo nîveka mala te min da te. Yanî ji temetiya min nîv hesa malê xwe, ji malê xwe yanî mîrê bê çarê da Silêman Axay da Silêman Axay gotê ev e jî bo te. Silêmanî bi xwe minet jê girt û ez benî serî Nav bî nav û dengê Silêmanî ez benî serî di koçka min yê bêçarê de. Ma heta sala wî zivirî salê bêjit Xwedê Teala wesa îrade pê hat keremek li gel Silêmanî kir kurek ji wê jinkê da Silêmanî. Navê wî dana Hecî. Navê wî dana Hecî. Kurê Silêman ye, wekîlê Mîrê Bêçarê ye, xulamê wî ye, tesefurata Mîrê Bêçarê hemiye destê Silêmanî da. Kurik wextê bi ser piya ket û hat û çû hate koşkê û gel babê xwe geriya û çû nav mala Mîrê Bêçarê da. Ez benî serî êk du derhema dikete destê kurkî de û êk mecîdiyekî dikete lepî de û êk zêrekî dikete lepê kurkî de û mîrê bêçarê jî ji ber xatira Silêmanî her neqlekê destê xwe li binê berîka xwe dit ahan de zêrêze dikete berîka kurkî da keyfa Silêmanî xweş bibit û da dilê Silêmanî xwe pê xweş bibit. Kurik jî şatir e. Heta welê hat emrê wî bî nêzîka hefte saliyê. Kurkî pare gelek hene destê kurkî, elkek li ber sîngê xwe vekir, tijî pakîtê cigara û şixat û defter ku berkên mekîna kirin vêca li nav bajêr rî geriya bi xwe beqalî kir. Dihere. Dê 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 parê kurkî zêde kir, tereqî kir. Nêzîka yanî sed zêrê zer kene destê kurkî de. Kurkî hesa malê xwe ji biliya babê xwe. Hema eynê hesê pa hesa parên kurkî malê hecê lê ket got babo wellahî vêc ez ê lazim e biçime hecê. Gote babê xwe bab gotê çi dibêjî babo? Gotê babo ez ê çime hecê. Gotê kurê min dê çawa çiye hecê? Heta jinekê bo te neynim tu naçî hecê. Îna rabî çonik mîrê bêçarê Silêman gotê mîr gotê çi dibêjî got bo Hecî berê xwe bide jinkekê, tu bo yekê ji rengî xwe bibînî, kanê kîj aqilê te dibirit tu jinekê bo Hecî bibînî de em bo Hecî bînî. Na gotê Silêman, gotê çi dibêjî mîr got wellahî eniya babê xwe keme. Eve min bi xweş mêje ew eniyet e, birazak min ya hey geleka layiq e û gelek jinkeka maqûl e, jinkeka mestor e, jinkeka bi edeb e, min divêt ez dime Hecî. Hîna rabî biraza xwe keş li Hecî mar kir. Wextê li Hecî mar kir, birayê wî emrê Xwedê kir babê kejê, piştî yanî keş daye Hecî. Sal zivirî sala dîtirê Hecî Teyîb yanî Hecî rabî çû Hecî. Çû Hecê, heca xwe tewaf kir û hate ve navê wî dana ser Hecî Teyîb. Xelkî gotê Hecî Teyîb hêr ve û Hecî Teyîb hov. Hecî Teyîbî bira qesrek ava kir, dest havê tê heft tebeq. Koçkî cuda miqabilî qesrê dana cuda. Meydana hewşa qesrê û hedîqê wê ji yê mîrê bêçarê Mesir dane. Alemê rî da ser Silêmanî. Hema mîrê bêçarê ez benî serî. Nav navê mîrê bêçarê ye wekî dîtirê kalî kulox hemî tesefiratê di bajêrî û yê di miletî û yê di urbanî ketine destê Silêmanî de. Bes mirovê bê esil her dişte ser asasê xwe. Heker bibite çi her dê tenezulê kir. Gote êkî filan kes gotê çi dibêjî. Got here bêje babê min. Yê li koçika mîrê bêçarê. Bêje Hecî Teyîbî ya gotî, Wellahî we bîllehî we tellehî. Yan wî ba bîniya min, yan wî xulam xulamiya mîrê bêçarê. Bêje keyfa wî ye. Heskî yanî bila ba bîniya min pêlit ez û ew ji ba bîniyê ketîn. Heskî bila xula me dike mîrê bêçarê pêlit ez şerm ji xwe dikim û ez benî serî xudanê vê qesr û qusîrê û xudanê vê malî û xudanê yanî vê dewletê xelk bêjte min ma tu kurê kê yî tu kurê Silêmanê xulamê mîrê bêçarê yî babê te xulamê mîrê bêçarê ye ez eyb ji xwe dikim bo min şerm e bila nekî vê xulametiyê pêlit navê vê xulametiyê ji dûv me veke. Walla xeberê wê. Mêrik jî rabî çû koçkê, devê xwe bire bin guhê Silêmanî, gotê Silêman gotê çi ye? Got babo, hal û hewalê Hecî Teybî eve ye. Hecî Teybê dibêjit, bêje babê min, yan wî xulametiya mîrê bêçarê yan wî babîniya min. Vêca tu keyfa xwe ya ezîz eve min gote. Mîrê bêçarê got Silêman gotê çi ye? Got eve çi ye? Gotê eve eve ya. Gotê Hecî Teyb çawa tê digihe di mal? Ma tu xulam î? Bavo Hecî Teybî xelet e. Tu xulam nînî ezîz. Tu kurê min î. Tu yanî evro ke wekîlê min î. Tesefirata mala min e di destê te de. Libasê min û eyalê min tu yê dikirî û tu yê difiroşî. Yanî hesab ke mal mala te ye. Ma eve xwe ne xulametiye tu bo min dikî lawo. Tu birayê min î, tu kurê min î, yanî sed kite salê dî tu li nav mala min bî. Kesek yanî navê xulametiyê ser te nîne û tu xulam nînî. Here Hecî Teybî têbigehîne û bila yanî guh xwe nede xelkê û eve çi axiftin û eve çi qese ne dibêje. Silêman zivirî hate aliyê malê gazî kire kurê xwe Hecî Teyb gotê belê. Gotê Hecî Teyb ma tu dînî bavo? Gotê na wela ez neydîm. Kupa tu çawa tê digehî kurê min? Ma xwe ne ya min û mîrê bêçarê, mîrê bêçarê ma xulametî ez bo dikim. Ez hesab ke hema kurê nîveka mala wî me. Eve êkê ez bîme zavayê wî. Ya duwê tu jî zavayê wî. Du jin kê mîrê bêçarê li nav mala me. Tesefirata mîrê bêçarê ye di destê me de. Vê gavê em heta libasê wî û xwarina wî û eyalê wî yê dikirîn û tînîn û dibîn tesefirat bi careke di destê me de. Eve çi qese ne tu dibêjî û eve çi axiftin in? Hecî Taybî gotê Silêman gotê çi dibêjî? Got tu babê min î a no gotê ez babê te me. Gotê bab heger tu babê min î tu dê destê xwe ji mîrê bêçarê kêşî dê ji xulametiya mîrê bêçarê gerî. Heger ji xwe tu babê min înî here xulametiya mîrê bêçarê bo te û babîniya min û te jî xelas. Silêmanî berê xwe dayê fikra Hecî Teyîb ya xirab e. Ço dîwana Mîrê Bêçarê, Mîrê Bêçarê gotê ha Silêman gotê belê axê. Te dît Hecî Teyîb gotê min dît ez binî. Te çawa têgihand gotê ez binî çu îlaç lê nayê nekirin. Hal û hewalê tu ye vene hindeka aqilê jê dizî û fikra wî ya xirab kiriye. Gotê lawo dîsa çu jê neçûye. Êkê tu zavayê min î. Êkê tu kurê nîva mala min î. Êkê tu wekîlê min î. Û ew jî her dîsa kurê min e, her zavayê min e. Hema heran lawê min ne bo min xulametiyê bike û ne wekaleta min bike, yê teyn wekaleta min bikin, yê teyn xulametiyê jî bo min bikin. Îna Silêman destê xwe ji şolê mîrê bêçarê kêşa û destê xwe ji koçk û dîwanê tîş wekaleta wî berda û ez benî serî çûm mal. Hecî Teyîbî dest havête ji dewlet serê mîrê bêçarê. Camêrî hind malê dinyayê danaye serêk heta tu bêjî bes e. Dest havêtê roj bi roj dikan danan û pas kirî û dewar kirîn û xulam girtin û ez benî serî dest bi avahî kir roj bi rojê avahî zêde kir. Alem jî şirîka xweşiyê ye. Berê xedayê koçk û dîwanê Silêman Axayê han nevekirinê û ez benî serî yed Hecî Teyîbî û ez benî serî duwa di vêrê re xwe gihandê û çara xwe di vêrê re gihandê dê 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 miletê hemiyê berê xeda koçk û dîwanê Silêman. Bêjin wextekî hemî dem demê te Rebbil Alemîn in, wextê Xwedê temam bî, mîrê bêçarê emrê Xwedê kir. Wextê mîrê bêçarê emrê Xwedê kir, kurê wî Salih hê cihêle, tolaze, şinîka yanî ber simbêlê wî gîrhêya havêtiyê, çi tişt tişt van meselê tesafir re têt axawata û ez benî serî dinyayê û milka û filan û bêvan û nizanim. Bes pa Salih lawek e, mirovî di vê tema di husn û cemalê Salihê fikirit û lawî niyayê fikirit. 40 xulam mîrê bêçarê yê digirtîn hema bes bo xulametiya Salihî yê li ber destê Salihî tu xilmeta Salihî be. Bêjin ya bira evan xulama dua divêrê ra êkî twêra herra tiya twêra herra ez benî serî xwe Salihî da paş ewan jî qest kire mala Silêman Axay û mala Hecî Teybî. Navê Silêman Axay hema cara qedî bi xwe zivirî ser gotê babo Silêman Axa. Bî Silêman Axa. Wextê navê wî bî Silêman Axa. Xulamê mîrê bêçarê jî hemiya xwe da tayê wî, miletê hemiya berê xe dayê. Ez benî serî ma Salih û xulamekî tenê. Tu bêjî mirovê Salihî jî, yanî êk nema, yanî rojekê hema bête derê xaniyê Salihî bêjtê babo ka carekê hûn sax in anî hûn mirîn. Hemiya berê xe da koçk û dîwanê Hecî Teybî Silêman Axa. Siharek êvarekê Hecî Teyîp hate ve gote babê xwe, Silêman Axa, gotê çi dibêjî kurê min? Gotê babo min sibayî 50 paleş te divên, siharê tu hazir bi. Ey la nan heramî. Dê çi kir babo? Got evê qesra mîrê bêçarê lazim e sibahî yanî ez binî pir gumînim ez perivim kime edil. Hindî qesra vî bî xêriyetî li vêrê bit û qesra wî ya ava bit, her navê wî dê hebit. Xelk her dê bêjit mala mîrê bêçarê û qesra mîrê bêçarê. Lazim ev qesra nemîn te li vê dirê. Eva çi bê esla bawo. Silêman Axay ez benî serî 50 xulam girtin, li beyana spêdê li ser qesrê kire heng û ding ez benî serî lîhaza me hola kevne qesrê. Qeser herav. Salihê Şaibî gote xulamê xwe, xulam gotê belê. Eve çi ye? Got eve eve ye. Mîrê bêçarê neman û mîr bîne ez benî Silêman Axa û Hecî Teyîb. Eve qesr xirab kir tê xirab kir. Silêman Axay palê xwe di vê re berdanî qesrê xirab kir. Salihî jî dest tavêtê kîsko qilnê xwe hilgirtin, pêlava xwe da ser pê xwe çûn nik palê wî, gotê Xwedê qeweta we gotê rehmet te û dey bavê te. Silêman Axa gotê çi bêjî Salih? Gotê ey Xwedê mala te ava kiriyo. Ma heta vê derecê min çi xirabî li te kiriye? Çi heqê te ser malê babê min e? Çi heqê te ser qesra min e? Çi heq û miratê Xwedê tu ev tu qesre tu lê baketî tu qesra min xirab kiriye? Sûcê te, sebebê te, hewalê te. Gote de tu Xwedêkî Salih tu çi cara qesê tişt kesî nebêje. Tu çi cara xwe ser xilmetê pîş êciz neke. Xwedê mala te ava kiriyo. Tu dixema ji vê kevna qesra hezar salî. Da piçekê ber pên me fire bibin dan bişên bîn û biçon ev kolane piçekê ber fire bibin. Sibay tu paşî bo te qesreka dî ava kim du cara ji vê çêtirê Xwedê mala te ava kî eyb ne tu behsê qesrê dikî. Çi destê Salihî nayê. Salih zivirî çû mezelka xwe pal da gote xulamê xwe qehwê bo min çêke qehwê tê kir. Qehwe bo tê kir û dest avêt qehwa xwe vexwar Salihî qurçet xwe li gewriya xwe dan û kete ser înata xwe û ser eciziyê xwe. Ewan ji qesra xwe xirab kir û ber pêt xwe fireh kirin, man du sê mezelê di qesrê bo Salihî hêlan û ew çend koçkan. Hecî Teyîbî û Silêman Axay destekê yanî hevala bi xwe girt û tûla tajiyê dixwe ez benî serî li siharê li dewarê dixwe siyadin çine rav û nêçîra heta êvarî keyfê dikin êvarî ez benî serî ka çi heywanetê dibikujin û bigirin dê îne ez benî serî di koçka xwe de dê çêkin û cimaet dê kom bite ez benî serî dest tavêne şaz û tembîrê dixwe û miqama û keyfê û sohbetê û dinyayê ez benî serî dê bi xwe axivin û ez benî serî heta heft nîvekê di şevê koçka Silêman Axay wekî koçka mîrê bêçarê wextekî ya digel û Salih yanî ji rêz û rindeka kir. Êvariyeka dê Hecî Teybî gote babê xwe gotê Silêman Axa gotê belê gotê Silêman Axa sibayî bo min 20 pala bigire lazim e ev rez û baxê heyê mîrê bêçarê nemîn te li wê dirê. Ev rez û baxê mîrê bêçarê hindî li wê rê bid. Heta jinka jî biçine bala vê dibêjin herin cilka bi tiyanê cinîka mîrê bêçarê dadin. Navê mîrê bêçarê her dê hebit. Lazim e cinî ku ev rez û baxê mîrê bêçarê nemîn te li vê dirê. Spêdê dîsa Salih radit berê xwe ditê. 20 pala yê digirtîn ez benî serî wê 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 hedîqê cenetê re çûyn. Yê lê ba ketîn sêva ji xoxa û şimişmişa û ji darê avî me hemiyayê dîtî ez benî serî lê ba ketin safî tu bêjî darek nehêla ser pê xirekî birî navê nehest. Salih dîsanekê çû nik Silêman Axay Xwedê qeweta we gotê rehmet te ew dey babê te Xwedê ji te razî bit. Silêman Axa gotê çi dibêjî Salih? Wehî mala te Xwedê ava kiriyo. Eve çi ye? Gotê eve eve ye. Çi qewmiye? Gotê mala te Xwedê ava kiriyo. Ma tu neyarê min î? Ma tu dijminê min î? Çi heq û mirwetê Xwedê, çi heqê te ser malê babê min e? Ev rez û baxê ê cinetê yê di babê min ji eşq û dil bi xwe çêkirîn. Û çi heq û mirwetê Xwedê te rez û baxên min te holê kirine, te birîn û te havêne erdî sitûyî sebeb? Xwedê Salih tu bi Xwedê kî Salih, tu çi ca ser tiştê pîş tu gazinda neke. Xwedê mala te ava kiriyo. Ev e hema bo ber pêd me da piçekê ber pêd me xweş bibin em hespê dewarê xwe lê girêdîn, tu jî hespê xwe bînî lê girêdî. Çi ji destê Salihî nayê. Wextê we got, Salih rabî xulamê xwe bir careka zivirî çû malê. Gote xulamê xwe xulam gotê belê got bo min qehwekê çêke. Û eve tiştekê li gel me hate kirin çû ji destê min nayê. Vêca heger Xwedê pê xweş bin min jî pê xweş e. Heger Xwedê pê xweş nebit her kesek dê gerte heqê xwe. Salih ma ser aciziya xwe ma ser nexweşiya xwe ez bin serî. Silêman Axa û Hecî Teyîb ketine ser keyf û ew ê dixwest bin serî. Çi haş Salihî heye û çi haş dilê wî bi malê Salihî ve heye. Bêjin wextekî siharekê Salih Rabî têştegehî mîriyê ye, derkete ez binî serî hewşê, berê xwe da qesr qusîrê di babê xwe, berê xwe da milk û warê di mîrê bêçarê, berê xwe da koçk û dîwanê di xwe, berê xwe da yanî tertîb û ewê di xwe. Dilê Salihî sot û agir ber biyê rûn diketî û hat nexwarê. Wekî teviya baranê, çawa yanî heyva nîsanê lê dikit û peqpequşka vedit wesa yanî hinavê Salihî kela tê tê wesa rûn dikit wê têne erdî. Ji êziziyê di xwe de, ji nexweşiya xwe de ya îlahî. Her meznayî bo te ya baş e. Ba em çi bîn, navê me çi bî, em li kîj derecê bînin îlahî te mîneyne kîj derecê. Ba ne heta vê derecê ku heta xulamê me vê bi serê me bîne. Ev e jî şola te ye ya Rabbê min. Salih gote xulamê xwe filan kes gotê belê gotê ez dê fetisim evroke. Êciz ya min ya ji nîhayetê derketî ez hin dişim debarkî min dixanî ve sebrê min dixanî ve naê. Got çi bikim axa? Gotê kî soqelniyên min hilgire da biçîne koçka Silêman axay. Belku hindek mêvan, hindek mirovê biyanî li wêrê bin. Em piçekê yanî xwe mijûl kîn, kanê piçekê ev înate û ev nexweşe ez ji bîr nakim. Xulamê kîsko qelnê di Salihê li girtin û qesta dîwana Silêman Axayî kir ez berî serî koçka wî. Bê ji destê xwe da dergehê koçkê çî rû vekir bi cor dikevin berê xwe di nivînê twî danayne texma wî ya qehwê ya li wêrê sopa wî ya hele kesekê li ber sopê nîne kesekê li koçkê nîne. Xulamê gotê vê ca ve çi ye? Ez venî gotê çi ye? Got kes li koçkê nîne guharî bi xwe. Min got belko sebrê min piçek bêt ez xwe li wêrê mijûl kim pa êxbala me kesek li mal nîne. Îca çi bikîn ez binî? Salihê gotê bi Xwedê wekîl hema em ê dixatîn, malê ferq nîne. Ev e jî koçke û kes çi jin ku filan û biçûk li vêrê nînin. Hema haletê di qehwê jî dihazir in. Hema dest bavêje dîsa bo me qehwekê li vêrê çêke da qehwekê vexwîn belko mêvanek bêt belko kesanek bêt em xwe piçek mijûl bikîn em înata xwe ji bîr bikîn. Xulamê jî dest havête ez benî serî cezwê tûyê qehwê çê kirin û qehwa wî durist kir kire di sopê de. Salih jî ji êciziyê xwe de, ji tengaviyê xwe de, ji nexweşiyê xwe de. Yê digirît, digirît wesa digirît heta rondikê tûyê li erdê yanî wekî ji teviyê baranê yanî peqpequşka vet. Û heker yanî ji giriyê xilas bî, şêzê xilas bî, ê dîsa ji êciziyê xwe de, ji nexweşiyê xwe de tila xwe te bin guhê xwe û qêr kite miqama. Miqamê Salihî jî heçî kesekê gulê nebî, Nizanit kanê dengê Salihî çawa ne û şaîriya Salihî çawa ne. Miqamê te wekî miqamê Salihî û dengê wekî Salihî çi Ebedullahan nîne. Diyar e bo te gotîn. Malûm. Bêjin rojekê ez yanî wê rojê Salihî tila xwe da bin guhê xwe û qêr kire miqama di koçkê de ez bin serî miqam gotin. Xidama şirîn kejê ya li tebeqa heftê Xatûnê gote Gote xidama xwe, Here sûkê filan tiştî bîne. Xidam têt ku dê ji te sûkê bo xatûnê di kanê çi daxwaz kiriye de bo bikir bibit. Têt li ber derê koçkê berê xe ditu du lawê di koçkê ve rûniştine xwarê. Ji lawî niya wî çavê di mirovî jê ve nabit. Û wextekî berê xe tê li ber pencerê xidam, yê digirît heta yanî nîhayetê yanî yê digirît. Wextê giriya wî xilas bî, yê tila xwe te bin guhê xwe van miqama dibêje dilê kafirê piçayê qafê agirê ber bitê bo Selhî bo bo Ezîziya wî. Xidamê vêca xilmeta xatûnê hema ji bîr kir nizanî ka hatiye çi bi çi hinartiye. Hema mal ber pencerê destê tê mala pencerê ve û çavê wê mal li Salihî û xulamê. Ha saetekê û ha du saeta û ha sê saeta xizam nezivirî. Heta nexlekê Salihî miqamê xwe bê yanî betal kirin. Xatûn yani her lîvya xidamê ha ha xidam dêt berê xedayê xidam zivirî çûnî got ez xidam pata sênar bîme çi? Kiçi çawa min tu nardbî çi? Eva sê saeta tu çûyî tu li çi digerî tu kî ve çûbî pa çawa tu nizanî ba tu min tu nardiye çi? Got xatîna min deyîneke ya min dîtî tu nebînî. Kiçi çi ye çi qewmiye? Got wellahî we bîllehî we tillehî. Du lawê tatîne koçka me yê tu rûniştîne xwarê. Êkê qehwê çê dikit û xilmeta wî dikit. Êkî şikil maqûl e, î biçûk e, ji nîka ber simbêlê tu yê tên ezmenî serî, lawînî piştiya wî dinyayê de heram bin. Belê ya xatûna min, hindek cara yê digirît. Wesa yê digirît, dilê kafira yê pê sojit, hindî giriyeka wesa dikit. Gava giriya wî xilas bî, Êdî dê tila xwe te bin goyê xwe, wellahî we bîllehî we tillehî dê hinde miqama bêjin. Ne zirna, ne dahol, ne şaz û tembîr, ne çi tişt min nedîtîne wekî dengê vî mirovî, wekî qereeta vî mirovî yanî dilsoz û kesekî ev miqama gotî. Wextê we got bêjit keş rabî ez binî serî, şimka xwe da ser pê xwe, xidama wê kete dûv û hat qesta koşkê kir got ka carê ew çi kes in, ew çi mêvan in koşkê. Salih û xulam min jî li şola xwe, hema wan hind dît, hema kejê destê xwe li dergehî da terq û hema dergeh veket, hema bi jor ket. Selam eleyk. Wextê gotê selam eleyk, Salihê gotê eleykum esselam û rehmetullahi we berekatuh. Ho berê xedayê ku ev ev xanim e û ev xatûn e. Salih jî mirovekî maqûl e û mirovekî mestûr e, edeb e. Gele şerm ji xwe kir, gele ber xwe ve çû serê xwe sernişîv kir. Bêjit keş hat li wê re hem miqabilî Salihî balîvkey dana bin xwe, rûnişte xwarê ser balîvkî xidama wî jî rûnişte xwarê li wê re. Ê gelî lawa! Gotê belê ez bin. Hûn ji kî rê hatîne û hûn çi digerîn û hûn ji kî ve hatîne vê dirê, çi şolê we heye li vê rê? Got wellahî ez binî em ji gundî ne. Gundî? Gotê belê got hûn ser çav ve hatin xêr û selamet birayê min. Ê. Dê bêje. Ew kî şewaya miqama dibêjit? Salih Kenî. Got wellah ma ez bîm. Got baş e. Tu şairekî baş î. Û dengê te gelekî xweş e. Û ev e qedereke guhê min ê li te. Bes tu bo min vê tiştî vê menayê bo min derbêxe. Car tu yê digirî û car tu yê miqama dibêjî ev e çi ye? Salihî gotê hey ho hey ho. Wellahî ma çi bêjime te. Pa dilê min wisa ne. Got wellahî vê tu bo min bêjî. Ev e mereqeke mezin e. Nûke min ê dîtin şair şair in miqama dibêjin. Feqet mesela giriyê girî çi ye? Tu girî miqam çi tişt in? Gotê filan kes ez çi bêjime te? Ez kurê mîrê bêçarê me Salih im. Eva jî xulamê min e. Êdî panê wext wextê Xwedê ne, wextekî wekî vê gavê Silêman Axa û Hecî Teyîbî nav nav û dengê me bî, koçk û dîwaniyê me bîn. Ez benî serî yê hukim dikirin em bîn, yê teyr li ber esmana ço çengê wan erdî diqusandin em bîn. Rebbil Alemîn vê gavê em ê şikandîn û hol me kire û em rezîl kirîn û em ê şikandîn. Vê ca ez jî hema ji ezetê xwe de ji nexweşiyê xwe de bo halê xwe digirîm. Wela ez miqama jî nizanim. Bes hema car car hosta ez bi xwe ve tilovinîm hindek miqam ew ê bi xêr û mixêr dibêjim. Wextê we got, dilê kejê ecêb sot û agir ber bî û Salihî nas nakir, Salih jî wî nas nakir. Gotê dê kerem kin, da bi çînenekî me li Stenbolê. Salihî gotê ez ricayê dikim. Ez şerm dikim û dîwana jinka ez rûnime xwarê û ez çucar neçûyime dîwanê di jinka û em dê li koçkê bîn, em dê li vê dirikê bîn û me bi xwe qaweya çêkirî û agirê me yê xweş e û em dê çi got çênabin. Eniya babê min hîn dî îne nikime li sela. Salih û xulam dane dîv xwe ez binî serî binime sela. Kejê dest avête hema Salih hilgir çar dest dane ser textê qam zêrî ser textê xwe. Zamkêt xwe hilkirin biskêt xwe kirine ber qerepoşiya xwe ra. Nehêle pîviya xidama ve pîviya xulama ve ku heta yek bêt bo qewê çêkidan xilmeta wî kir. Hema kejê bi xwe kete xilmeta Salihî de û kete ber xilmeta Salihî û xilmeta Salihî kir. Erê bira. Heta teyr suhbeta xwe kir. Îna kejê gote Salihî, gotê lawo gotê çe, gote kurê Nasoyî, gotê belê. Tu salihî? Gotê belê. Got hecî wextekê ez caba te firêkim her car car were nikimil vê dirê û çî xilmeta tu hewce bî çî tiştekî hebit bêje min. Gotê belê. Bî nêzîkî êvarî Hecî Teyib û Silêman Axa ji Ravonê Çîra hatin, kejê berê xedayê ku hatin, gotê ez vê car re bihere mal. Heta wextekî dî ez caba te firêkim. Salih û xulamê xwe ji nûka re min çûne mal. Çûne mal, rûniştine xwarê. Bêhna wan piçekê derket û miferih bîn û piçek bêhna Salihî jî hat û ew ecizî ji nik veferikî. Heta çend wextekî dî pêçû dibêje careka dî kejê caba Salihî firî kir birenik xwe dîsa tebeqa heftê dana ser textê xwe yê qam zêrî ez benî serî yanî sohbet li gel Salihî kir. Wextekê re kejê gotê Salih gotê çi dibêjî kejê? Got tu çi şikî di navbeyna min û xwe de dibî û tu çawa yanî di navbeyna min û xwe dibînî? Gotê bi Xwedê ez benî ma dê çi şikî navbeyna xwe te bînim. Hema ez tiştekî dibêjim. Got ê. Got hema ez berê xwe dime te, xwîna te û xwîna me dikevte êk. Û axiftina te û axiftina me çite ser êk. Û rusmê te û şikilê te û ewê te tête ser şikilê mala me. Gotê rast e. Gotê ez dodmama te me. Feqet aha min şinîka tu nas kirî û te jî heqîqeten şinîka ez nas kirim got erê wele. Got ev zulm û xedirê Silêman Axay û Hecî Teyîbî li gel ma li gel babê min û li gel babê te kirîn û li gel me kirîn. Çend tu yî pê êcizî û çend tu yî pê tengavî pê qehrgirtî. Wela pa tu zelamî qehra te her şiya min mestir e belê pa nik min û fikira min ez gelek ji te pê qehrtir im û ji te gelek pitir e pê herişîm û pê êciz bîm û çi ji destê min nayê. Salihî gotê wellahî pa êcizî ya ji nîhayetê rawestiya yanî bo êcizî. Belê pa mam dê çi kî? Destekî xaliyekî çi têne. Kejê gotê de bo te bêjim got dê. Got here mal. Heta ez rêkekê bibînim paşî careka dî tir were nik min. Salih dîsa rabî ço mal û kejê Mal ser textê xwe. Heta êvarê Hecî Teyb û Silêman Axa dîsa hatine ve ez benî serî. Şîva xwe xwest pêdî çûne ser wexera xwe çûne revûnê çîrêd xwe. Êvarî yanî nîvro kejê dîsa caba Salihî firê kir birenê xwe li tebeqa heftê. Got Salih gotê çi dibêjî kejê got Salih hem yê derket. Eva sê neqle min tu înaye tebeqa heftê ser textê Hecî Teyîbî ez binî serî tebeqa heftê min tu dane ser textê Qamzêrî li pêş çavêt xulam û xidama ez ê xilmeta te dikim û ez ê şolê te dikim. Û tu zanî alema vî wextî çi alem e. Hema te hindî têkî di guhê Silêman Axayî de aniyêt Hecî Teyîbî de bang da gotê hal û hewalê Salihî eve ne. Gava hîn derketin ez benî serî tê diçite dev kejêl. Tebeqa sê. Êk dê bêjin tola bo xirabiyê û sed dê bêjin mesela mirovitî ne bo mirovayînî çi sed jî dê bêjin wala bo xirabiyê diçin. Û filan kes, me çi rê nînin. Rêka me eve ye. Lazim e tu rabî min birevê em tola xwe li Silêman Axa û Hecî Teybî vekin heke çi rêkê dî me nînin. Yê em pê bişêynê eve ye. Salihê gotê wehde wa. Ruheke ez dê gorî te kim. Gudê re bihere be. Hespê xwe bi xwe çêke. Kar û barê xwe bike. Parek te hebit bi xwe hazir ke. Libasekî law te hebit bike ber xwe. Sîlehek te hebit bi xwe veke. Te xilmetek hebit wica xwe biqetîne. Saet heftî şevê min divê tu li hespê xwe kafir kal û siyar. Tu kalî mercana xwe bavêje milê xwe qerebîna xwe te bi kêleka te ve bit ez benî serî tu rextê xwe girêtî tu li ber derokê qesrê tu yî rawestiyayî. Gotê belê. Salih çû mal, kejê jî kete nîveka malê, derokê vê sindoqê vekir, yê vê kendorê vekir, ji kîş libasê viyay ez benî serî ew hazir kir, kîş zêrê viyay ew bi xwe vekir, wel xwe kir, yanî ya Rebbil Alemîn dê hema mirov xwe tu vexwe tu husn û cemalê di kejê fikir yanî wel xwe kir. Û kejê di aqilê xwe de jinkeka kamil e û ya têgehiştê ya zana ye. Xulam û xidam wê şevê ji qesrê hema vala kir kes lê neyêle. Hecî hat rêkek dane ber gotê tu ho vehere gote vî tu hêr vehere gote vî tu ho vehere hot ez benî serî qesr vala kir. Silêman Axa û Hecî Teyîb yê li koşkê rûniştîne xwarê şairê xwe yê danay qêriya miqamê wan û keyfê ye. Ewan her halê kejê nîne ka di dinyayê çi heye û çi nîne. Şiptî ma. Salih ez benî serî. Kafir kalo. Xemiland. Teng û bala tengê tu şidandin. Kalî mercana xwe avête milê xwe, rextê xwe girêda, qerebîna xwe di ber xwe dana. Saet heftî şevê saeta xwe vekir, durist li ber derokê qesrê sekînî. Wextê saet heft temam bî, berê xedayê kejê jor da. Ji tebeqa heftê xwe berda tebeqa şeşê, hate tebeqa pêncê, ya çarê, ya siyê, ya duê, ya yekê li ber derokê destê xwe da dergeyî. Çawa derge veke berê xedayê Salihê hespê wî yê destî da li ber derokê sekînî. Lê lê keja gazî dikî Saliho bismamo wela wextî. Ax bismamo heta wextî. Keja dibe Saliho bismamo şwextî. Ezîzo lo heta wextî. Vê tiraba girêda qerebînê Ezîzo. Bavêje pişta xwe rextî. Panêş kulo mereqêt xwe da malê tu zanî. Em dê xwe havêyne dinyayê Silêman Axa Hecî Teyîb ya li ser min û bismamê êmê. Hinê kir bêbextî kejî. Axema dotma ax rabe rabe gulî hîramlo. Salihê dibê werê kejê we ye cana mala babê. Em ne dibêjê me ye. Xwedê ev tiştê te gotî gulîra min ê wekî te ye. Pê xwe bavêje rikêva kafir kalo ev Xwedê rêka edî nêl pêşiya me ye. Aman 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 Salho pismam Ay ev Xwedê li min û pismamê min borîn nê sal û zeman Wala pismama ve çendê çend wextana li hêviya te mayam. Lê lê Salihê dibê terê kejê cala mala bavê min ye lo lo Sed car veyam. Destê me qetiya ji mal û milkê babo û bira ji wetenê me ye. Berê me de erdekî tu rêbera min î dodma em ê ka dê kîstik bîrekê kitonê li halê me ye. Ax eman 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 Ax sotê heliyan bismaya ya çûn emamû. Keja dibê Saliho Ezîzê dilê min o biro li dikelo. Ezîzo lo bila ezîne kafir kalo bo bibîne. Temaşeke bejn û bala keja gulî sor çavêt belek mal xirab û tu bibîne çingilê min keja gulî sor ra keş herdî aq bisma emû li pişt xwe bişidîne Tu wê çingilê min keja gulî sor Mala waliyê hikmetê qedîm û zeman dostê bavê min û bavê te ye ax pismam û bigeyne ax eman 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 eman. Aman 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 ax Saliho pismamo. Lê lê gavaleke Salihî lezkê Lezandiye çingilê kejê girt û lo vilandiye ser pişta kafir kalo lo şidandiye berê kafir kalo dabû bajêrê Diyarbekirê haj û tiya. Welal beyana sibî li ber derê sar awalî we findî wa aliyê hikmetê bi navê Xwedê peya biya Aman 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 Wala salo pismam û hewaliya ya me çi nema. Lê lê Salihî we biro keja dana bîr ber derê sara walî we findî. Wa daniya kafir kalo davî destê wê wê çobiya qesa ber derî kir û sekêniya dergevanê walî kiriye memnû gola û memnûaya webro zelamê bi sîla çite sara waliyê hikmetê nê biçekiya Ax aman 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 Ax aman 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 Pismamo. Lê lê gavalekê wero Salihê çovî Loke jê wê gulî ramnê Nê sekêniye Kejê çavê bevrov dergevanê walî we findî ketiye Kejit aql û merîfetê xwe da behra bêm tijiye Destê xwe li binê berîka xwe da bî pê zêrê Zer kirîne destê dergevanî derge bo vekiriye Salihî qesta dîwana Aliyê hikmetê kiriye Ax eman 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 Wala Saliho pismam em ketîne der û kolana bîna kolê xema. Lê lê gava Salih derê sara walî we findî. Jor ketiye silaveka tu aliyê hikmetê wê kiriye walî dibê lawo tu bi xêratî serseriye ho çavê wî bi Salihê nas û têjkê şêra wê ketiye walî tirsiya vî çek û sîlehê nêl milê wî Ezmanê wî negeriya tima silava wî wergirî bi navê Xwedê bi duristiya Ax ax eman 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 Wela Saliho bismam nê ketîne kolana bîne şkêrê xema. Walî dibê tirê lawo Ezîzo tu bi xêr hatî şêrê heta vêrê. Lê ser seriyê Xwedê xêr kê tu nabêjî vê sibê ma 40 te qewmiyê. Tevî çek û sîlehê vê qesta û dam waliyê hikmetê wa kiriye ax madem tu hatiye û da min tu rûniştî heçikên yara te kirî Xwedê zanî tu xilasî nê turistiye Hako te jineka revandiye te talanekê wînandiye baş bazirganekî dewletê te şilandiye xizîna hikmetê te vala kiriye tu netirse ji vêrê pêve xema Xwedê xema walî bi eyniye Ax eman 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 Derava Salho bismam. Lê lê Salihê dibêje tayê Walî wefindî wevro befrê lêkê wekî kay serê binê ketiye vê qirqişê walî vê bilay Elhemdulillah min çi talanê kesekê neyne eya ji vê dinyayê min destan dîne ez çi xizînê hikmetê ji vê belayê Pane ve Salihê naso me kurê Mîrê bê çarê me Minê çingilê dot mama xwe şirîn kejê bîka Silêman axa girtê revandiya Qesta Xwedê nav û dengê walî we findî wê kiriya Tew babê me gele hevalî nîl gelê çwa borandiya Tekbîrekê li halê me bikê walî we findî we viro bi eyniya Ax ax eman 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 Ax kejê dod mam li me borî sal û zeman wela salhu û hêviya temam. Waliyê divê salhu lawo nabî axa lo bi min navî Penya tekê penya babê tekim ev şola te gotî Nê be pê çi wî navî Wala na salê hana Dilê min walî we findî Dilekî çenda man Tu bi xwe zanî qeweta mîrê bê çarê qeweteka giran e Neşmilê me neşmilê nayê çi waxan e Ax ax eman eman ax kejê dodmam. Lê lê walê dibê sal hola dilê min walê hikmetê la. Ezîzo hana sed cara ana Qur'anê sîn bû te dixwî Mbarekî çend giran e. Her sala dê dime exda eman û xula ema ewanê sed zêran e. Ji gotina xelk û alemê ev setê dike ji egulî sor dayne dinyayê. Bes ez bibînim ser û sebetê dike jê. Wax eya ka carekê wekî wan e. Aman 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 aman. De rava ser xwe ewalî we findî çil halê me nema. Lê lê gava walî got ke bi navê Xwedê Salihê ji kerb û îna şoza walî we findî bilind biya hêdî hêdî xwe bi ser halê keja gulî sor da anê berda biye. Keja dibê Saliho bismamo bêje ka çi qewimî walî we findî bo te çi gotiye ax Saliho bismaiya. Bo dodma ma xwe bêje eşêrê mala ebabê bino bi eynî ev. Salihê dibêje dikejê. Gulî ra minê weya be min avî. Ala şevroke pêvayî ev gotina min gotî El çi erda navêjê bi timamî Hana hana dotma mana Min zanî te mala xelk û alemê we mî axira ev kirî ji van gotinê di xelkî ji gornê direwane Şevro pê ve çî mala ew ez biçimê wez dê vêjim Wela babo kir bî jineke min a bi xwe li çolê revandiye Ez behsê im behsê keja gulî sor nakim bi navê Xwedê çi kariye. Rabe rabe a Salihu bismaiya lê kejî dodmam. Keja dibê Salihu ezîzê dilê dodmama xwe nabî. Ezîzo şêrê mala bavê min navî lo bi min navî Heçî qelemê Rebbil Alemîn lê da li banê bilindê te erdayê nê betal navî. Lacê me ye şevro pê ve el cemalî nabî Vêje Saliho lez dike bismamû û bilezîne Çingilê keja gulî soj vî erdî tu pilîne Xwe bavêje Çemê ewê ina tê ilma la sê ilma axa wa axa ekê gira ene yê yanê wê zidiye Ax ax man man ax kejî wê dod mamo. Lê lê gava lekê salihî lezkê. Lezkê Salihî lezkê. Lezanê çingilê keja gulî sor girt û rakiriye ser pişta kafir kal û danadiyê. Wala bi navê Xwedê qonaxa 24 saeta vî heywanê Xwedê bi sê saeta hajotiye li ber derê koçka Sêlim Axa Axayê wî Êzidîxanê heylo axa ya peya biye ax eman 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 eman. Wala Salho bi ziman serê me nêkete xema dera bi ziman. Bijin wextê li derê xaniyê Sêlim Axay peya bîn, Salihî ez benî serî edetê wî ew e gotiş evro ke pê ve îlle ez kejê bibime alê malê ez benî serî li dev jinka ez wê bine cîh bikim, Paşê çi xilmeta min li erdekê hebe, çi îş axayê hebe te şînka biçime dîwanxana wî. Wextê ke jê bire aliyê malê, dibêjin 12 jinkê li mala Sêlim axayî de, her 12 jinkê tû şibetiya 12 horiyan in. Her êk ji êkê cantir e. Wextê çavê wan bejn û bala eke jê ket û ho çavê wan dike jê ket. Her 12 jinkê di mala Sêlim axayî, yanî dibêjin ez benî serî nezerê bi kejê bir û li kejê aşiq bîn. Got ya Rabbê min, pa te em jê dayîn mexlûqat û eve jî te ya dayîn mexlûqat. Pa me te can û layiq li dinyayê te li şikilê vê mal xirabê te çêkirine li dinyayê ser rûyê vî erdî te êkê dî daye wekî vê. Bêjî jinkê di Sêlim Axay hema pêk ve ji ez benî serî jinkekê di mestor in jinkekê di maqûl in hema keş da nav xwe û bire alê malê û ez benî serî wekî çîtê xwe lê kir û keş ji pişt xwe xist got da kes kes jê nebîne. Wextê keş bine cîh kir Salihî dest havêtê kalî mercana xwe ez benî serî Di destê xwe girt qerebîna xwe havête kêleka xwe, li dereca ser ket teq teq ber derê koçka Sêlem Axayê bi jor ket. Siba hewa bi xêr gotê ya bi xêr û selamet ya ehlen we sehlen Sêlim Axayî cih da Salihî Salih rûnişte xwe. Qehwekî gotê belê gotê qehwekê bo lawê Hisênî bîne. Qehwek bo îna da destê wî. Qehwa xwe vexwar cigareka dî dayê cigara xwe kişa gotê de lawo gotê belê axa. Got tu ji wêrê heta vêrê ser çavên min hatî. Got ez xulamê te min ji gelek ji te min e te Sêlim Axa. Got law, ez Sêlim Axayê Êzidî me. Nav û dengê min a daye dinyayê. Ka tu çi kes î? Tu çi milet î? Çi li te qewimiye? Tu ji kî ve tê dê kî ve çî? Çi tirsê bi xwe çêneke. Wellahî we bîllahî we tillahî medem tu hatiye di koçka min de tu di koçka min de rûniştiye xwarê. Te mêr kuştibin, te jin revabin, te talanî nabin, te sindoqa hikmetê standibin. Ebeden netirse, bextê min û bextê mala min bo te be. Salihî gotê Selim Axa, gotê çi dibêjî? Gotê Selim Axa elhemdulillah ev tiştê tu dibêjî ez ji vana hemiyayî xilas im çi tiştê ji vana min nekirî. Bes kejê bîka Silêman Axa jinka Hecî Teyîbî dot mama min e û xwîna min e. Min dot mama xwe ya revay min qesa Xwedê û qesa nav û dengê Selim Axa yekî. Lê lê Selim Axa dibê Salho Lawo Ezîzê dilê min aye Sed care ev qesa te gotî nêvcî xwe ye Te re bala destê reviya xwe bike lawê Husênî. Bîne alê koçkê da berê xedmê ye ka carê laêqê te ye Ax ax dirava eneman eneman ax Salih û Bismam ax ax eman eman kejê dodmam ax. Wextê we got, Salih temamen pê êciz bî û pê herişî û yanî wesa ber xwe ve çû, wesa şermij xwe kir, êdî kerbêt Salihî hind vebîn debar nekir koşkê ve hema dest havête kalîmecana xwe ji koşkê derket. Dîwanxana Sêlim Axa ya girtiye, hindî mirovê bi aqil hene nav Êzidiya da, tilê xwe kirine di kêlekê tê ku dir re gotî wellahî Sêlim Axa derket mirovekî bênamîs û bêşerm. Eyb nake dibêj te ye lawê Hisênî ser hinda miletan re, ser hinda axan re, ser hinda maqûlan re qesta nav û dengê Sêlim Axayê kirî, Sêlim Axa dîwanê de bêjt here jinka xwe bîne di koçkê de da ez berê xedmê heq û layiqê te bit baş e ke layiqê te nebit ez ê bo te êka dînim bila ew çi te ve. Bêjin Êzidî ez benî serî hema ji koçkê derketin koçik berd. Wextê koçik berda ve ferikîn, Salih jî ji ker bêt xwe da, ji êzîziyê xwe da, hema yê li ber bankî tê tu çi simbêlê xwe dite ber didana û yê dikojit yanî ji înadê xwe de. Heta koçka Sêlim Axay ve ferikîn, Sêlim Axa xulamê xwe ma. Sêlim Axay gote xulamê xwe, xulam gotê lebî. Got ew lawê Hisênî çi jê hat? Gotê mîr, Xwedê Wê heya li ber bankî gelek pê êciz bî pê gotina te gotî ku here de reviya xwe bîne vêrê de ez berê xedmê ka layiqî te yan layiqî te neke ne layiqî te bit ez dê bo te ka dînim bila biçite mala babê xwe. Got ka ez kela wê Hisênî bila bê te yê. Xulam ço gote Salihî gotê Salih gotê çi dibêjî got Ezîz xweş qesêt Sêlim axayî êciz neke. Sêlim axa axayekî giran e. Mirovekî mezin e, mirovekî maqûl e. Xebera dibêjte Axa, bêjte bega, bêjte beklera, kes xweş qesê Sêlim Axayê ecîz nake, tu jî xweş qesê Sêlim Axayê ecîz neke. Were yê dibêjit bila bê te koçkê. Bêjit Salih hate koçkê careka dîn wekî Sêlim Axa. Gotê Salih, gotê çi dibêjî Sêlim Axa? Got lawo, min çi qesê nexweş negotîne te, min çi xirabî wî negotiye te. Here min gote te reviya xwe bîne koçkê bîne hir da ez bibînim. Hey layiqî te bêt. Ez ê li te mar kim ji ev rewkê heta sibayî bila neke hikûmet û eşayîr û ez benî serî alem hemî bila biqultim ser milê Sêlim axay min minet ji Xwedê pê ve bi kesekê nîne. Heke layiqî te nebit ez ê bo te berê xidmê êka ji rengî te ji dûv lawîniya te dûv maqûliya te ez dê bo te înim bila biçite mala bavê xwe. Salih ma berê xwe dayê hizirêt xwe kirin got babo heker mirov kete der û kolanê xelkî dê hemiya bêjne mirovî hemî dê bi serê mirovî. Kes li vêrê nemaye ew xulamê xwe ne ez ê çim gazîk me kejê bila kej bête yanî alê malê ez benî serî xwe berdit bête koçkê Sêlim axa bibînim ka carekê dê ez zanim ya ji xwe ye jî belê ka carê dê xeberî wî bite çi ka dê bo me çi kir. Lê lê gavalekê Salhê Naso. Lo derketiye hêdî hêdî xwe palê malê da rê berdaviye Lê lê sê denga li keja gulî so dikite gaziye Ha xiraba kejî dodma ax ax û Salho Osman Lê lê kejê dodma mê lez bike hayê Bilezîne Tu jî tirarî û ava tezî Hinê bû pismamî Xwe bîne çar û eba Ser xwe bihêlîne Xwe bi alê koçka Sêlim axayê wêzî da berda Ax dodmamî Kadê bo me çi Bijît wextê we got, Kejê dest avête tirarê avê û ez benî serî tijî kir ku dê bo Salihî bit û dê ji te silav Kejê her dem li dest zanî ku tiştekî heye koç kir. Jinkê di mala Sêlim Axay, her 12 jinkê di mala Sêlim Axay, ez benî serî destê xwe avête Kejê gotê ev erd e wê he esman e. Heta tu me nekujî, çawa ma em hemî mirîne ku heta tu tirarê avê yanî tu rabî biye koçkê. Ha a êk ji me dê bit xulamek dê bit tu nabî. Kejê gotê, Gelî jinka, gotê çi dibêjî? Got ez avê nabim, ne ji ber avê ye. Min bi xwe divêt ez hêceta dest nivêjê derkevim. Ez biçime yanî destnivêjekê taretekê xweş kim û ez zivirime. Bêjit kej bi wê hêcetê derket, gelke Selhî gotê çi ye? Gotê were hal hewal Sêlim axay eve ne, ka carekê dê çi bêjit. Bêjit wextê kej û Salih ez benî serî. Salihî kalî mercana xwe destê xwe girt û kete pêşeye kejê û kejê kete bes dûv Salihî qurp û qurp derikê koçka Sêlim axay bi jor ket. Ho çavê Sêlim axay di nav çavê kejê ket. Rîhêt Sêlim axay Şibetiya biskên nêriyê çûr in. Yê tu dê becî bi teşiyê baden sê tane yê tu lêk zivirandîn lêk zivirandîn aha xwe qaçka dilê wî didin. Kir hu jor de ser kuskê jor de ser sihar tu dikete di menqela qehwê de agir kir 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 xwe avête rê rexekî rihê tu heta bi sûretekî ve xwe li cênîka wî da sot. Xulamê wî bala pisûyê wî kir ser menqela agirê rakir. Kej û Salih her du vêca bi Sêlim axayî bi rihê tu kenî. Û kejê careka dî paş de zivirî hata aliyê malê çû nav jinka. Salihî jî dest avête kalî mercana xwe li ber derokî ma, ew jî mende hoşê ser kursiyê xwe xulamê wî jê li wê dire. Heta çarêkeka saetê hişê Sêlim axayê hane serî, dest avête qodîka xwe hov vekir dite ber çavê xwe berê xistik gazî kite xulamê xwe irr! Gotî çi? Ku bi qedirê şêxa dê kî riyên min ê di kur kirin. Gotî hayî tu bi reş bî. Ma riyê te kê kur kirine? Tu ketiye menqela agirî de ji ber reviya lawê Hisênî. Wela min tu ne re kiribaya, agê da bire bite te serî heta binî tu da şewitî. Ku bi qedirê Xwedê, bi melikê tawis mendê mala, ma hûriya cunetê ye babo, eve ne can e, eve ne qama jinkan e. Ew çi jî hat? Got çû alê malê. Kuro xulam gotê belê, got tu yê şî? Ewê ji min re qaneh kir reviya lawê Hisênî, ka tu çi ji dinyayê bixwazî ez bidime te bexşîşê te. Wê emrê te nemîne. Gotê mîr, ewilî tu yê çi bidiye min xelatê min? Xelatê min? Xelatê min bi de min ez ê ha a reviya lawê Hisênî ji te re qaneh kime. Gotê kuro ez mendê mala kim, bi melikê tawis kim cotê kura kim. Reviyeka min, xwastiyeka min a heyş malê timîran e. Ez ê wî li te mar bikime, ez ê wî li xwe mar kime. Gotê pa hema tu jê gere, ew xema Xwedê xema min ez wê qaneh kime. Hema tu deynekî. Keş wextê zivirî çoya alê jinka, jinka careka dî keş hilgir çar dest dana ser lihêf û doşekê perê neamê û balîfkê perê neama dana palê keş. Bijî jinkê tu û bimirî mêraniya wî. Her du kurê Sêlim Axayê hatin şirav û nêçîra birsîne qesta alê malê kir. Ho çavê wan hespê Salihî ket ku ew hespê li ber derûkê qesra wanî girê daye. Birayê biçûk hema dem li dest hema li hespî aşiq bî gote birayê xwe, Ez melikê tawis kim, bi mendê mala kime, bi eniya babê xwe kime û bi milyaketê di esmana kime. Ev e hespê waliyê hikûmetê bit, ev e hespê axayekî bit, ev e hespê mêvanekî bit yê çi kesê hebit. Kuştina min heye û fasla ji mala min dernakeve. Ez ê wî jê bistînim. Hesp hema her wê gavê, hespê Salihî pişt heft dergehayê xist heft dergehê pîlay dergelê daye. Wextê ew û birayê xwe zivirîn hatin çûne alê malê. Ho çavê wan bi kejê ketin ser doşekê di berê xedayên nav jinka de. Birayê mezin yê li bera ya birayê biçûk yê biçûkê bi dî ve da pêsirka ku dê bi ser kevin. Çavê wî bi kejê ket birayê mezin ji pêsirka serî veres jor de bi ser birayê biçûkî date xwarê. Birayê biçûk xwe havête hema da besingê xwe ku berê xedê kûçikê heram. Pariyekî nanî zikê wî kême çawa gêj bî di pêsirkê de ket. Kuro gotê no no got pa wez ney birsî me. Ev çiye li alê mala me hey mala te xirab bû. Ev horiya cennetê ye ev çiye dane ya vê. Wextê we got, xidamê gotê hey malîk xirab. Ma tu nizanî ew kî ye gotê ne we. Got eve reviya lawê Hisênî ye. Eve êkî Hisênî ya revay ya îna nav malê. Ew ê çû ew koçkê nik babê te û eve jî nik jî aliyê malê. Birayê mezin gote xidamê. Got xidam gotê çi ye got heko tu vê ji min re qanih kî ye. Çiyê tu ji dinyayê bixwazî ez ê bidime te. Got ka ca tu yê çi bidiye min? Got ez ê derpêkê kitanê spî ji te re bikirime. Hin dirêj bit, tu yê badî, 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 badî heta tu bînî hir bêxî. Got şêxa dê ewa durist hema hesab ke ewa lê. Hema ser marê mayê. Mala keya bê şeref in. Vêca ez çi lê bikim? Gotê ka tu nagazî ke lawê Hisênî tu bînî, bîniye hêrê. Xidamê gotê dê tu qerebîna xwe gote birayê biçûk tu dagire, gote birayê mezin tu jî dagire. Tu li vî milê derokî rasta xwe bide pişt dergehî evê dê jî bira xwe bide pişt vî dergehî. Ez dê çim gazî kimê dê înme xwarê pêcetekê. Saeta min îna xwarê, ew dê hema di vêrê re di qenterê re êd dê êd bo derokî dê derkevte ji derve. Hema tu ji vî rexî ew ji wî rexî kire di kêleka wî re bikuj. Hez bo yekî şewe û jinik bo yekî şewe. Kejê gulê bî. Ê bav dê dixwîna her dikane. Kejê gulê bî û ço qesa alê jinka kir. Kejê gote xidamê, xidam gotê çi ye, got eve çi bênamîs kurêd bênamîsî ne, eve çi kes in ev kûçikêd heram ne ê ne vê dirê. Ez bi ra Allah kime aman Allah kime. Tune ew vêrê bikevin. Ez dê hetkê wan 100 kîsa bim ez dê wel wan kim ku ew navê xwe ji bîr bikin. Dêla! Ka ve çi şilatî nebe çi gewadi neyne vêrî. Her du kurê Sêlim Axay dest tavêta qerebînê dixwe. Êkî xwe da vî milê derokî, êkî xwe da vî milê derokî. Kejê gote xatûnê, gote xatûn gote çi dibêjî? Gote ka teşekê dine min das min cîlayê dixwe lê bikim piçekê sebrê min nayê. Jinka gote wê veşkî vetê. Ma agir vê malê ketiye. Xwe nev mala sotiye ku heta tu bo me teşiya pirêsî em teşê bidîne destê te ne heyf. Gote bi eniya babê xwe hîn teşekê nedine min ez ê rabim derkevim. Bêjit jinkê di mala Sêlim Axay dest havêtê kulyeka avrimîşî di teşekê ji evê tu nû dana ez benî serî da destê kejê. Kejê çav û biriyê di belek ez benî serî carekê tijî derman kirin dest havête kuliya avrimîşî havête ser zendikê xwe yê spî ez benî serî teşiya xwe da ranê xwe hema pê serkê bi ser ket û qesta koşkê kir. Lê lê keja gazî dike Salho bismamo Ezîzê dilê dolmamê wesîbanî. Ax dolma bi gorî. Lê tulîbanî. Lê Salho bismamirê xede bejn û bala zirav kate reşer halay nav hevdanî. Rabbil Alemîn şikra ez kira ber me vê domaya emrî bêje bismamo ser xatira te min teşîr disto lo da bîranî. Wala Salho bisma küçük babî Sêlim axayî xortê tî kumîna eya li ber dergeyî ji bismamê min re danî. Ax aman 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 Ax aman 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 Wala Salho bisma me borî wext û zeman Ava çendê çend sala ne Welo bismam lîvya temam. Wextê Salhî gul dengê kejê bî, hema çirp û xweş koçkê avête derê dest avête kalî mercana xwe destê xwe girt ser halê kejê dat gotê kejê gotê te çi ye? Xêr e? Gotê xwedê xêra te te kerem ke were de biçin heta ji derve piçeka şolî min e. Çol heta ser pêstirka ku dê jor de çine xwarê. Kejê gotê Salih gotê çi dibêjî kejê gotê Salih şerm bit şerm nebit eyb bit heker eyb nebit li vê qedma rê kes dê ber te kem tu dîv min ê. Salih got eve çi ye? Bo çi ji ber çi yanî? Got eve eve ye ez ê dibêjime te li vê qedma rê ez dê ber te kevim. Salih gotê qeydî nake kerem ke ber ket. Bêjit keş ber ket dest havête ez benî serî Kezî û şabiskêt xwe ser milê xwe de havêtin, çavêt reş û belek rakirin, eniya kever wextê berdey ez benî serî û kete pêşeya Salihî, Salihî kalî mercana xwe hostaye girtî û di derece de çûra xwe rê bi qenterê û qesta berderokî kir ku dê nav hewşê re derkevine ji derve. Her du kurê Sêlim Axay, êke xwe daye vî milê derokî, êke xwe daye vî milê derokî, yê Lîvya Salihî ku Salih hema bête rasta wan hema herî kir rasta xwe lê bide. Wextê çavê wan bi kejê ketin, her du sey baba her wekû serê wan dibirî, her wekû areq vexwarî, haş xwe ne, şaş bîn, ne zanî sîleh vê ye, ne zanî salih çi tişt e, nizanî keş çi mirov e, hema sekîn her wekû du qurmê darî hilpesartîne taqî. Bêjit ez benî serî, hema wan hin dît kej û salih hema di nav beyna wan re hema li derokî derketine hewşê derketine ji derve. Wextê derketine ji derve, kejê hema ding û xwe havêt û kezî û şabiskê xwe hilgirtin kirine di ber qerepoşiya xwe re û ez benî serî heker mêdeka xwe destê xwe girtî û heker mêdek jî hêlay ez benî serî dibêjin hema xwe havête deşta ewê netê ding û baz da. Wextê baz da Salihî got kej dîn bî. Salihî jî rahêlay. Hal vêrê hal vêrê hal vêrê heta Salihî geştê destê xwe havête piskê kejê piskê wê girt. Kejê gotê çi dibêjî Salih? Tu dîn bî? Malik Mîraz çil te qewmiye? Eva çi reve tu dikî? Gotê Salih gotê çi ye? Got Salih şemiyê derket. Salih şemiyê derket. Xwe xilas ke û pêt xwe sivik ke. Yî çi qewmiye? Gotê Salih. Xwedê kumîna li ber te danabî, yekî li vî milê derokî bî, yekî li vî milê derokî bî. Xwedê da te kujin û da min zebt kin. Vêca Xwedê em ê xilas kirîn û pê xwe sivike da em xwe bigehîne ava yekî. Salihî gotê wê veşkî vete. Welat eniya babê te kim e. Ez an vê rihê dikim ez bin vê axê ve. An ez bê hest naçim ez hest pê xwe bo Êzidiya nahêlim. Heko ez zanim yanî pirtika min dê hindî guhê min lê kir. Kejê gotê Salih gotê çe gotê Salih. Dirêj neke. Te ez an te hest. Keyfa te ye. Te divê te re hest bî Xwedê ez a çû. Û te divê jî were da biçîn hest çû destê te nage te hest bî. Hest bê pişt heft dergehayê xistî her heft dergehê li hest bî dayê xistî. Tu dê kî veçî? Rast e. Wextê Salihî berê xwe dayê. Berê xwe dayê ku ya xelet e. Îna gote kejê dê kerem kir. Here da biçîn. Çûn lê bî şev. Kene deşta ewênatê. Têkda qurinc xwe dasîne. Ustirîne. Birsîne. Tênîne. Her du ew Ew, ew her du, her du, her du yanî ew in yêt Rebbil Alemîn çêkirîn. Nask û nazdar in. Ne geriyayne, dinya nedîtiye. Her du welê hatin. Yanî ji êciziyêt xwe de û ji tengaviyêt xwe de ji nexweşiyêt xwe de. Yanî ruha wan ço serê difna wan e. Salihî gotê kejê gotê çe gotê kejê. Ma çi ez bi rezalet bimirim û çi êkî min bikujin ma çi ferq e her mirin e. Ez mirim ez neke derbîm êdî ji vêrê pê ve Xwedê wekilê ez neşim êk gava dî bavêjim. Herê xelet jî dibin. Yê çin rêka saetekê yê çin careka dê dizivirin tê nevî erdê erdê jî çûn. Nizanim dê kî ve çin. Nizanim rê kî ve çin. Îna kejê gotê sale gotê çe gotê kanê sîlehê xwe bidefim da binekê ji te hilgirin. Dest avêtê sîlehê Salihî jê vekirin kejê sîlehê hilgirtin Salih ma bi dest. Bî şev beyana spêdê lê da Sêlim Axay gote xulamê xwe, xulam gotê belê, got ew lawê Hisênî çi jê hat? Got wela mîr ew şivêdî were ne diyar e. Got xecerê sehke alê malê. Wextê seh kire alê malê, gote alê malê û gote xulama xudama gotê ew lawê Hisênî çi jê hat? Got lawê Hisênî got got xwedê mala te ava kir. Her duhî êvarî lawê Hisênî reviya xwe revand û serkol û pêxwas hespê xwe hêla û tiştê cinkê hêlane li hir û ding û wê baz de kes nizanit kî ve çû. Xulam zivirî Sêlim Axay gotê ez benî. Her duhî êvarî reviya xwe revandî careka dî û yê çûy tiştê dixwe hespê xwe yê hêlayî û tiştê di jinkê hêlanî û jinka birî yê çûy. Sêlim Axa derkete ber derokî, dirbîna xwe dana ber çavê xwe temaşe kire deşta ewêna tê, gazî kire xulamê xwe êkî bênê Cehfer serokê yanî çend egîd û xweşmêrê tû ye. Gotê Cehfer gotê belê gonê ehlawê Hisênî û reviya xwe her duhê dixele dînê te ketîne ber avê rêkê bi koçê pira ewêna tê nayê xinî li rêkê xelet bî. Hema yê birêve çin yê tu li gotin. Yala şêst egîda rake û ez eve hatim, herin koçê pira ewêna tê lê bigihîn hêj li avê derbas nebî. Eyla bê namîsî. Bêjin ez benî serî Cehferî şêst egîdê Êzidiya rakirin û li gel Sêlim Axay qesta koçê pira ewêna tê kir. Çeperê dixwe ser koça pirê vedan, hê Salih û Keş nehatîne ser ser pirê. Lê lê Salihê dibe keje gulî sala min ê ê Ezîza dilê bismamî dilê bibê ê sibê mal xirabê Wê demanî Lê lê palê çemê ewêna ta xwe payê Çendî dirêjî mal xirab û çendî panî Wala tovê egîd û xweşmêra li bina mala mîrê dibê çarê qeliya wan dodmamî Ax ax jinkê li mala min ra bî çek û sîleh lanî Ax wala kejê dodmayî Ax Salih Osman. Lê lê Salihê divê kejê mal xirabê min û çemê hewê natê Dar kuncî. Mama piştî kengî kezî şabiskê dixatîna mikene çol beyara tê de bîne di asin ku pîş û pila şiqurinckî wala navî dodmam navî Heçî Rebil Alemîn banê bilind nivêsî a serikê erdî vala navî ka careka dî çikosî li hêt pismamê xwe bide milê mê yên dodmamê wê zidiya kumîn bermedanî. Bêjin bira wextê we got, Kej û Salih hema rast hatin vêca bo pira ewênatê Salihî sîlehêt xweş kejê wergirtin, kejê ew dasê xurinc keziyêt xwe kirine gulûlik gulûlik ser milê xwe dahavêtin kine bin lêva ebayê xwe ve. Gejne ser koça pira ewênatê li çeperê ewilî yê Cehferî cotekî qerebîna bi rêz berda Salihê li ser koça pirê her du qerebîn kêleka Salihî dan Salih li wî şehmarê avê ser koça pirê verez xwe jor da pî şehmarê avê kir. Û keş girt dana çeperê Sêlim Axayî û Salih avê bir. Qederekê avê bir, Salihî nehişyar e, heta hişêt Salihî hat ne serê wî, birînit wî, birînit xwe hesiya. Salihî destê xwe havête çeqekî bîhê, xwe bi çeqê bîhê ve girt, bi çî halê heyî çi ew heyî xwe ji avê kêşa derê xwe kêşa ber qulmê bîhê. Dest havête dersoka xwe serê xwe vekir, li ser birîna xwe esilî şidand girê da û dest avête dermanê xwe yê ter jê ve birî dermanê hişk kêşa ber sî.